Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato. Sê gul. Gulekê roj çêbûna xwe ji xwînê re digot. Gulekê. Gulekê roj çêbûna xwe ji xwînê re digot. Gulekê ji bîna axê re behsa baranê dikir. Gulekê ji bîna axê re behsa baranê dikir û gulekê di guhên azadiyê de kurtepis dikir. Sê gul, sê gul di ronahiya welatê min de dilerizin. Sê gul ber bi dilê welatê min ve dibezin. Sê gul. Ser hişkiya te dîwarê zilmê bi ser şagirtên bo kasa de diherifand. Berxwedana te dêwên zulmê weke siltanên têkçûyî ji textê îşkenceyan tanîn xwar. Û tu dibûyî xwedaya dîwarên bêderî, di her deman de ji te re diçûn sicûdê. Sara. Çiyayên bi xwe bawer ji mêj ve navê te bihîstine. Pişta xwe ji te re danîn, taca bi xwe baweriya xwe danîn ser serê te. Zikreşiya di nava Parîsa evînê de veşartî, ji xwe pê ve xwedayan nas nake. Me ji kê hez kir wê ew xwar. Ma Kenê fîdanê hewqas hûn ditirsandin. Ma xwîna germ ya Leylayê hevqas hûn vediciniqandin. Ma xwîna we ji kîjan zemherîrê ye? Ey kujer, ma ya we jî mêranî ye. Dema we xweş be bînerên hêja. Şeva hicran. Şeva bêrîkirinê, şeva hesretê, şeva ku bi hezaran salan di giyanê vê nexşeyê de dipêle û li ronahiyê digere. Şevek dirêj bi hêviya ku dawiya vê şevê gizingeke xweşik, Berbangeke ronak û azadiyeke bejnbilind, şeva hicran. Hûn û şeva hicranê mêvanên delal, helbestvanê Kurd Hekîm Sefkan, ser sera ser çava. Gelek spas Ferheng. Hunermendê Kurd Xalid Sofî bi xêr hatî, ser sera ser çava bi mebesta ku em bikaribin di vê şevê de. Êşên mezin û êşên biçûk, evînên mezin. û evînên biçûk, hesretên mezin û hesretên biçûk, bêrîkirinên mezin û bêrîkirinên biçûk hemî baranên xwe û hemî ewrên xwe ber bi peyvê ve rakişînin. Em li wir pêrgî xwe bibin wek hemî caran, wek hemî êşan, wek hemî bêrîkirinan. Em xwe bibêjin, em we bibêjin û hûn jî me bibêjin û xwe bibêjin û hesreta bav û bapîran, hesreta axê, hesreta daran, hesreta daristanên şewitî û hesreta azadiyeke ku hêdî hêdî ber bi dilê me ve, ber bi xwîna me ve û ber bi cegera me ve tê. Hûn û Şeva Hicranê bernameya pêşîn bêguman belkî hinek kêmasî di vê bernameyê derkevin. Dîsa jî em ê lêborîna xwe ji we bixwazin bi hêviya ku bernameyên bên em bikaribin gurtir bikin û em bikaribin xweştir bikin. Her wisa di vê bernameyê de em ê hewl bidin ku Her tiştê ku bi peyva kurdî, bi helbesta kurdî girêdayî be, em bikarin pêşkêş bikin. Ji nûjeniyê, ji bîra me ya dîrokî, ji klasîkên me, ji hebûna me, ji kelepûra me, ji hemî derd û kul wek destpêkê jî min got hem yên mezin û hem jî yên biçûk. Ji xwe hewldana me jî ew e ku em bikaribin vê pirsê gur bikin. Wek min gotibû jî em ê zingîniyê ji perdeyên guhê şevê bînin û em ê jêr bibêjin kuvayê. Piştî ew qase mirin, ew qase zext, ew qase zor, ew qase hewldanên binpêkirin û hewldana ji holê rakirina vî zimanî, vê xeyalê, van hestan, dîsa jî em dikarin rihê xwe bibêjin. Dîsa jî em dikarin xewnên xwe bibêjin. Dîsa jî em dikarin evînên xwe bibêjin û dîsa jî em dikarin welatên xwe. Welatên ku xweşik in û bi hebûna wî welatî jî dê hemî welatên xelkê jî xweşiktir bibin. Hûn giş bi hev re digel Hekîm û Xalid jî hûn bi xêr hatine bernameya Şeva Hicranê. Ji xwe tiştekî di jî ez ê bibêjim beriya ku em dest pê bikin. Telefonê me jî wê vekirî bin. Kesên ku bixwazin hewldanên xwe, helbestên xwe pêşkêş bikin, bixwazin em bibêjin li xwe guhdarî bikin û bixwazin ezmûn û tecrubeyên xwe jî em bêjin pêşkêşî Kurd û gelê Kurd bike. Ji xwe dîsa jî ji bo vê mebestê me hewl da em vê pirsê gur bikin. Em hewl bidin parzemîna helbestê jî berfirehtir bikin. Wek min ji wer jî got ji xwe hûn Hekîm nas dikin, Hekîm Sefkan ji xwendina wî jî pir xweş e. Em ê hewl bidin dest pê bikin wisa helbestekê ji bo yî ku em bikaribin wisa bernameyê germ bikin. Tu jî wisa Xwedê berd û bira wek me got zingînî wilo ji perdeya guhê şevê bê. Kerem bikim. Gelek spas. Pêşî iznê bide ez bernameyê pîroz bikim. Sax be, sax. Bi taybet ji bo serkeftina peyvê, peyva kurdî, ji bo hûnandina hevokên me yên ku bi salan ji hevdu bela wela bûne. Ez hêvîdar im ku wê bibe riyeke baş. Ehmed em di demekê de me dest bi vê bernameyê kir ku xemgîniyeke pir mezin di dilê me de ye. Wek got destpêkê de jî min jî û te jî ew helbestê ku me xwendin ew hersî jinên Kurd ku jiyana xwe ji dest dan rehmetê li wan dikim. Rehma Xwedê li wan be û bera serê gelê me sax be. Loma ez bawer dikim her çiqasî ku helbesta me tim birîndar e, tim peyva me digirî incex peyvên vê şevê dibe ku hê bêtir çav bihêsir bin. Dibe ku guliyên vê şevê nehinekirî bin. Lê çi dibe bela bibe. Em ê bi peyva xwe em ê bi peyva xwe li ser piya bin û em ê hewl bidin ku em cihê wan jî di nava peyvê de her û her bihêlin. Yanî wek em bibêjin bersiveke wisa ku em bikaribin di vê êşê de xwe bibêjin. Di vê êşê de em bi xwe bilîlînin. Di vê êşê de em bi xwe gavê ber bi şadiyê ve bavêjin, çimkî serencama êşên mezin, xweşiyên mezin û belkî berî wê jî pişter got Gabriel Garcia Marquez dibêje miletê ku nikaribe govendê bike dê nikaribe şer bike, miletê ku nikaribe bistirê dê nikaribe çêjê ji azadiyê werbigire. Ev jî hevkêş yan jî muadela jiyana me ye. Belê. Kerem bike. Di berbangeke tazî de di deryaya xwêdana helbestan de werbûme. Ji gotinên tîş tîşî mîna xwe helbesteke qedexekirî dihûnim. Di nava bahozeke zer de babîsokên havînî bîranînan ber bi jor ve didizin û ez lîstikên zaroktiyê vedişêrim. Zaroktiya ku kenê xwe di nava destmalên desta û çixarên qaçax de difiroşin bazirganên hêviyan. Di gerînekeke veşartî de li xwe digerim. Westiyayî me, xwînî me, xwîniyê rastiyê û evîna xwe me. Rojê sed carî, sed gorî ji min re dikolin pismamên nêrûmê. Baweriya min dikin bexçê şûjinan, zarokan bi min ditirsînin, zinên karên me. Qudûmê min şikestî ne. Hinavên min hev dixwin, tiliyê min çavên min derdixin û diranê min zimanê min gez dikin. Ez har im, ez dîn im û cinên min por, neynûk û her deverê min e. Ez dimirim û Ezraîlê min bira ye. Çiya digirîn, zinar şerm dikin. Rê westiyane, lê şûrê xwekujiyê hîn jî sincirî ye di nava pêsîrên xwişkên ku me ew bîhiştine de govenda zinê kariyê dike. Em kê difiroşin û çi dixwazin? Nûra riyên dayika parçe parçe bûye. Laşên kizirî bê gor mane û hûn di deryaya qerwelkan de serxweş ketine. Ne ku ji navê xwe ji rewşa we şerm dikim. De serxweş bimînin. Vexwin û hey vexwin heya ku hûn serê xwe bixwin. Lê bizanibin helbest bi topên we, helbest bi topên derewên we gotinên xwe wenda nakin. Stran bi nehperûşkên we ji keçkanî nakevin û hêvî bi ser hişkiya we nawestin. Lê wê çawa min nesar be. Min Min dixwest nameyekê Min dixwest nameyekê bi qasî birîna xwe kûr ji te re binivîsînim. Min dixwest nameyekê bi qasî birîna xwe kûr ji te re binivîsînim. Min dixwest Min dixwest te di dergûşa dilê xwe de bi tîrêjên bêrîkirinê bilorînim. Min dixwest te di dergûşa dilê xwe de Bi tîrêjên bêrîkirinê bilorînim. Min dixwest çîrokên xwe, çîrokê xwe yên kevnar li ser lêvên te biçînim. Min dixwest tu yara min bî, min dixwest tu yara min bî. Ez jî mirinê ji ber çavên te birevînim. Min dixwest tu hebî. Min dixwest tu hebî bila ez nebim. Min dixwest tu gul bî û ez jî xwîna demsalên te bim. Min dixwest tu gul bî. Û ez jî xwîna demsalên te bim. Belê. Ez nema zanim bê kîjan salê bû lê ji Seydayê Tîrêj pirsîbûn mêvan mêvan ji Sovyetê hatibûn. Seydayê Tîrêj pirsîn got çima hevqas helbestvan ji Rojava derdikevin. Seydayê Tîrêj keniya eynen wisa bersiv da rehma Xwedê lê bi vê êvarê ez wî jî bi bîr tînim. Got li bakur girtin û zindan û li başûr kuştin û talan û li rojhilat her wisa kula hersî parça jî tê dikeve ser dilê me got em jî nikarin tiştekî bikin got dibe peyv û derdikeve. Xweska xweska vê demê Seydayê Tîrêj li jiyanê ba û bidîta ku wayê xortên Kurda li nava di nava qermîçokê Eniya Amûdê de li azadiyê digerin. Me demekê de dest bi helbestê kir Ehmed, me xwend bi vê bernameyê bi êşek giran. Belê. Ana yanî tu wisa bike tê giriyê me bîne hekê. Na, ji ber ku. Em bisem xwe ragirin heta em xelas kin me têra xwe bigirîn. Belê em ê ji xwe di bernameyê de ji beriya ku ez ji bîra bikim berhemên ku nû çap bibin, berhemên helbestê bi taybetî helbest. Em ê hewl bidin di bernameyê de wan berheman pêşkêş bikin, bidin nasîn û em ê hewl bidin têkiliyê bi em bibêjin helbestvanên ku ew berhem çap kirin yan jî nivîsandine têkiliyê pê re bikin, em bibêjin li dengên wa guhdarî bikin. Bi kurtî çi tişta ku derbarî helbestê bi kîjan zaravayî bi ji xwe qet ew ne astengek e û ji xwe di bernameyên me yên pêş de jî em ê bi hemî zaravayan her bernameyan û helbestan pêşkêş bikin. Bes wek min destpêkê jî got bernameya pêşîn e yanî hîna em bibêjin qalbê xwe yê dawî wernegirtiye. Ji ber wê yekê jî Xal Sofî bi me re yê, Hekîm bi me re yê, ji bo ku em bikaribin rewşê hinekî gurtir bikin yan jî seqayê yan jî atmosferê em bêjin hinekî wisa pêl bi pêl em bikaribin û di wê navberê de jî wek min got jî em ê deng Helbestên cihê, ji parçeyên cihê, ji zaravayên cihê dîsa yê ku em bikaribin xwe bigihînin wan, em ê hewl bidin pêşkêşî we bikin, em ê hewl bidin dawiya dawî jî ku em bi rastî jî di vê bernameyê de bibin xemxur û hewldana piştgiriya peyv û helbesta kurdî bi giştî. Îcar ji bo vê yekê em ê cara pêşîn a niha em ê berê xwe bidin Dihokê. Em ê li wir jî li derd û kulan, li şêwazê nivîsandinê, li hewldanên hozan û helbestvanên Kurd, li xewnên wa, xeyalên wa, birînên wa, hesretên wa, Di vê bernameyê de a niha Kemal Silêvanî bi me re yê ser sera ser çava Kemal çawa yî rihê min? Kemal dengên baş tê? Belê belê dengê te baş tê. Belê Kemal halê we çi ye? Belê belê dengê te tê. Baş e Kemal halê we çi ye? Walla halê me jî ji halê miletî ye yanî bi rastî jî yanî halê me em ê di navbera hebûn û nebûnê de di vê navbera hebûn û nebûnê de em ê bi xwe digerin ka em ê xwe bibînin xwe nabînin ew jî dê pirs bo zemanî bo demî. Belê. Kemal te çi ji me re amade kirî îşev? Wala min helbestek ji temaşevana û te yê berêz re amade kiriye bi navê Lêgeryanek di şeveka taveheyv de. Lêgeryanek di? Belê. Lêgeryanek di çi de bû? Di şeveka taveheyv de. A, di şeveka taveheyv de. Belê. Belê, belê. Lêgeryanek di şeveka taveheyv de. Belê Kemal, fermo. Bi çavên xwe şev maç dikir. Bêhna axê piştî nerma baraneka direng tijî canê wî yê havî leylan dikir. Rojên emrê wî, rojên emrê xwe yê mijdar di bîrdanka berzebûnê de didan bay û peşêmanî dibû ba kuzîrkeka xwîsarî û difna demî zuha dikir. Belê. Qubçeyên şevê vedikirin û xwe di nav tariyê de berdida. Berperên pêtî ji manşetên tozgirtî bê raman dihêlan. Hestên qeyre û qerimî di bendemana qedereka tawî de diçirmisîn. Henaseyên heriftî, hêviyên hilawîstî hêdî hêdî hinda dikirin. Pêlên pijale, peyvên peritî pêxwas li ser pelan dimeşandin. Hizirên xilole, peykerên sor dinijandin, li cadeyan wekî zarokan fêrî parsê dikirin. Sare jiyan, stewrin xwezî û çîplaqin hez û musafir im ez. Li êzgehên biyanîbûnê bê navnîşan, Tenyatiyê hêlînên xwe bê destûrî di canê min de dinijandin. Salên rebeq derzên ruhê xwînelo dikirin. Guneh, sînor û dîwar çavên rojgarê bi direwan kil dabûn. Tirsa rastiyê û rastiya tirsê pirs û bersiv li ser qeravên pîroziyan rîz dikirin. Sorîlankên bêsemiyan ji bedena birçîbûnê hêvênê berxwedanê vedixwarin. Xewnên tirşbûyî di çavên xemgirtî de dûkêla agirekê dûr wekî rondikan diherikandin. Dengên şêlî û berî lalbûnê rengên zelal divavartin. Lêvên qurmiçî peyvên zîndankirî ji nav kelşên xwe azad dikirin. Kerba sar, kerbeka sar û derdên kevnar heker derbûn. Hûn bêjin tê bi xemil bikevit bihar, revîn rêke û man viyan e û viyan hilbijartin e û hilbijartin ezmûn e û ezmûn serketin û daketin in. Di qulaçên tariyê de pirtên me yên pêtî û bêtêhn û bêhişgirî bi dirêjiya emrê gencatiyê dibûn ezeka har û kirasek ji bêdengiyê li bejna rehabûnê dikir. Birînên daketinê di kunêleyên hebûnê de jangirtî bûbûn. Dilopên damayî xirşe xewnên payîzî diribisandin. Di xodîka werzên yaxî de rastî bi gomanê tafîl dibûn. Çirakên dagirsandî şîna perwaneyên ji nû bi firêketîn digêran. Gulî genimên sewxay û rîs li ser zeviyên hişk û hola rûyê tavê maç dikirin. Nêrînên kîrî, ayetên zindîbûnê di heldêran, di navbera kenî û keseran de dêmek dî ji bo jiyanê diafirand. Bê destnivêj û mest. Bê destnivêj û mest êkem nivêj li ser termê bêdengiyê dikir û paşî bejna xwe. Bo cara dumahiyê bo xwe ditewand. Sîngê xwe dida rojê. Ber bi bi tava sorkê ve sîfra li xwe geriyanê dest pê dikir. Belê. Wey tu her bijî Kemal. Hûn her bijîn û hûn her hebin. Wey tu sax bê, tu sax bê, tu sax bê. Bi her hal gelekî spas ji bo beşdarbûnê. Ji xwe her em ê dengê hev bibihîzin. Bi hêviya berdewamiyê, bi hêviya serkeftinê. Ji xwe ne hewcî ez bêjim gim gelkî bêriya te jî kiriyê lê bi hêviya em hev bibînin. Ez jî her wisa û her dem di xêr û xweşiya de bî û her dem serkeftî bin û milet serferaz bit înşallah. Spas Kemal Wekîlê silava. Xalidê min. Ez malî te nezîvirîm ha. Ez zanim tu pir westiyayî û Te rêk dirêj wisa ji Swêdê heta nîvir lê dîsa jî ji bo em bêjin Melayê Cizîrî, ji bo peyva kurdî, ji bo eşqa kurd û zimanê kurd û hebûna kurd û xeyala kurd û esmanê kurd û dilê kurd carna wisa westan jî lazim in e. Belê. Yanî ew bi xwe Ê vê çîrokê mijûl bi mala wî xera dibe. Xwe xwe dikuje wela. Îca. Yanî armanc jî her ew bû ku wisa hewl bidin wisa Melayê Cizîrî jî çendîn beşek ji mela bijî li vir amade bi îşev wisa desthilatê şeva hicranê bi. Hicrana wî jî hicranek dijwar bû. Eşqek pir mezin bû, birînek pir dijwar bû, ne? Ji ber vê yekê îca pirsa Melayê Cizîrî ji xwe pirsa te yî îşê me jê tune yî. Şûna ku em bixwînin, em ê îca bi dengê Xalid, bi saza Xalid û bi rihê te çawa tê û Melayê Cizîrî dikarin bi hevdû re vê hevpeyvînê, vê dîdariyê pêk bînin. Xwe Melayê Cezîrî kûr e. Yanî kûraniya di helbesta wî de hîşt ku nêzikayî çêbibe û yanî klasîkiyet e, wek dibêjin tiştekî kevn e, kevnarê me ye. Lê bi zanistî çêbî, xwe mamoste bû. Yanî ez ê ku dizanim medresa sor de li Cezîra Botan, jê re bi erebî bin Cezîret Ibn Amr ez bawer dikim. Ew jî telmîz bû ji bavê xwe re wek ku em gît bin telmîz dibin ji te re hene ji ez telmîzê hinekan im. Ê min xwest ez vê rê bigirim ji xwe cewê tesewufê bigirim û eşqeke îlahî bi wî girt û eşqeke di dilê wî de hebû û eşq di dilê hemiyan de heye yanî. Tesîra wî ji ku hat xal? Tesîra wî ji malbatê derket. Ji malbatê. Erê erê. Meletî û. Feqetî û ji xwe feqetî amadebûna Melayê Cizîrî bi şeirê xwe û. Em çûkî min guhdar dikir yanî wilo ket hundirê min de. Ka em wilo tiştekî wilo biteqînin vê şevê, em wî bînin, em bên wer em bi qurbana rihê te bin hey Mele. Ji xwe Mela ez ê hinekî helbesta dil yek e, hinekî wilo helbestî wek ku we xwend bir ez jî di nav we kirim, ez jî bes ê ê giran in. Kerem bike. Di helbesta xwe de dibê dil yek e dê uşqî yek bit aşîqan yek yarî bes. Quble dê yek bit qulûban dîlberek dildarî bes. Min di benda zilfekê dil da bi destê pîrê eşq lew di eşqê de ku best îhram û yek zinnarî bes. Ema a dijî bi stran bibêjin. Belê. Dil yek e dê aşqî yek bit. Aşiqan yek yarî bes. Quble dê bit quluba Dilbere Dildarî bes hayê Dil yeke dê aşqîk bi Aşîqan yek yarî bes Quble dê yek bit quluban Dilberek dildarî bes Min di benda zilfekê dil dabê destê pîrê Min di benda zilfekê dil. Keniştê hindikê Hîn jinik bêrêvetin qesta keniştê hindikê Ne ji van im ne ji wan im min derî xemarî bes min derî xemarî bes Gerçi tên reqs û semayê her seher sedmê şeker Gerçi tên reqs û semayê her seher sedmê şeker Min di bezma sor şîrînan yek şîrîn reftarî bes Ew şîrîn reftarî bes. Bulbulan sed gul di çavên çav li sed gul dî dikin. Bulbulan sed gul di çavên çav li sed gul dî dikin. Min di baxê gul ezaran yek gul û gul narî bes yek gul û gul narî bes. Min di baxê gul firoşan di eceb resmek gerîb Min di baxê gul firoşan di eceb resmek gerîb Xarî teban gul di destan gul perestan xarî bes gul perestan xarî bes. Ê dehayê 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 ê dehayê hayê hay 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 dil yekedê aşqî yek bit aşîqan yek yarî bes quble di yek bit quluban dîlberek dildarî bes. Wey te her bijî. Wey dengê te sax be, dest xweş be. Gelek spas. Kam îca çawa bixwînin ya Rabbî ya Îlahî. Of dayê of. Di şeva hicranê de. Di şeva hicranê de tu gulîstana min î, tu biyabana min î, tu demsal û barana min î. Tu tu aso û sîtav û dîlana min î. Tu pirs û bersiv û talana min î. Tu şîrav û pinpinîk û hawara min î. Tu mak û çavkanî, tu arjen û manî, cizîrî û selmaya min î. Di şeva hicranê de. Tu helbesta min î, tu helwesta min î, tu ala rengîn î, nîşana darbesta min î. Fermo. Dê Herin serî xewnên min, xewnên zaroktiyê. Di şevên dawî yê buhara Qamişlo de û di bin ezmanekî xemgîn de. Xewnên min ên deşta birîndar, ên kûr. Mîna kulên pişta hemalên berbangê ji bo bidestxistina nanê rojê. Derbaskirina rojeke din ji rojên westiyayî wê herin serî xewnên min. Hêviyê min ji ciwaniya delodînî rojên xwîngermiyê dema bi ezmana ve hildiperikîm û min dest davêt sîwana heyvê wê herin serî xewnên min. Dema min ava dikirin bajarên bê zindan, dinyayeke bê sînor û çavên mirovên wê Zuha biratî distran. Xewnên deşta birîndar, mêrga mêvanên koçer. Deşta ku li ber stranên çiyê dinale. Wê her serî xewnên min yekbûna bi çiyan re û azadiya sayî bê tirs em ê bistrên. Uff. Em ê bavên ber hev. Di şeva hicranê de, di şeva hicranê de ji berê bêtir ji te hez dikim. Di şeva hicranê de ji berê bêtir ji te hez dikim. Ji sorê te, ji keskê te û ji reşê te jî hez dikim. Ji rêwiyên te yên ku nema li hêlînên xwe vedigerin. Ji rêwiyên te yên ku nema li hêlînên xwe vedigerin, ji tirênên te yên ku nema digihêjin îstegehên xwe, ji serhişkiya şervanên te hez dikim. Ji her çar, ji her çar parçeyên dilê te hez dikim. Ji Mahabad, Hewlêr, Amed û ji Qamişloka li ser milên te hez dikim û ji hezkirina te hez dikim. Ji Hezkirina te hez dikim. Belê belê Xwedê wilo berdewam bike yê kezeba min şewite. Em ne te hal bûya me xwe xistê îş. Ya Reb dizane ez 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 tune me yanî li ber van tiştana ez ez ê av û av biçim. Ya Rebî ya îlahî. Her hal bînerên hêja. Min ji wer got jî min got ji bo pirsa berheman. Em hewl bidin ji xwe ji bo we ji bo helbestvana mebesta me reklamek belaş e. Helbestvanê Kurd ji Bakurê Kurdistanê Yusuf Dere Zarokên Welatê Min berhema wî gihiştî bernameyê bêguman yanî mirov dikare bipirs bê çawa wisa bi vê ecelê me reklama wê çêkiribû û di wê riyê rivayî zerfa wê jî û ji bo yî em bikaribin berhemê wek min got jî ji weşanxaneya do Yûsif Dere Zarokên Welatê Min. Belê. Û ca a niha jî em ê li helbestvanê xwe yî delal Yûsif Dere bi xwe guhdarî bikin, li dengê wî, li hestên wî, li birînên wî û li xewnên wî û ya herî Ji gişa jî em bêjin dijwartir li zarokên welatê min ka çi bi serê we hat. Belê mamoste bi xêr hatî ser sera ser çava. Spas dikim mamoste hêja. Dengên baş tê? Belê dengê we baş tê. Baş e Yusifê delal ji xwe ez nabêjim mesela advokat û parêzer û vir di wê de ji xwe eyb in behs bikin. Em ê ana behsa helbestê bikin. Belê. Zarokên welatê min ji ku hat? Bi rastî xebatekî gelek ji deh sala, ponzdeh sala pêk tê. Belê. Wextê xwendewaniya min de di lîsê de dest pê dike heya niha. Îja min xwest ez bikim pirtûk. Belê. Îja du meh berê derket. Belê. Bi vî qeydî dest pê kir. Bi her hal yanî em çi bêjin, em bibêjin ji xwe yanî Li Yonanistana kevn, Belê. wexta ku em bêjin dîwanek helbestê, berhemek helbestê çap dibû, cejnek mezin bû ji bo wan. Belê. Her ji bo wan li gorî bîr û boçûnên wa yên wê çaxê, şahiyek mezin li dar dixistin û bi mebesta ku ev peyvên ku di vê berhemê de ne ê dinyayê ne, yên esman in, hatine aniha tên gotin, li erdê tên gotin. Îca em li deng wilo te çi ji me re amade kirî îşev ji bo wî bernameyê em guhdarî bikin em. Ji nîvanê we re jî ez dixwazim silav bêjim. Ser çava. Ji bo Hekîm Sevkan, birêz Hekîm Sevkan nîvanê wê din. Spas Yusuf sağ ol. Ez bûyerê ku di sê rojî berê bû. Belê. Ji ser sê gulê me ez dixwazim helbestekî bêjim. Dûra jî Ser tabî Kurd di dîroka xwe de deamnî rastî qetlîama tên. Belê. Li ser qetlîama Geliyê Zîla dixwazim helbestekî ji bixwinê me. Belê. Sê gul çirpandin sê gul ji nav dilê gelê min. Sê jin, sê jiyan, sê îsyan. Destan hev bûn lehî herikî ber bê welatê min. Ev ser sê gulê me bû. Erê, erê, bîrînek mezin e. Em naxwazin wisa têkevin wê atmosferê de me gişî li bungê hev xin. Belê rast e. Belê. Geliyê Zîla. Belê. Serê sibê sal 1930 13 Tîrmehê kê dizanibû derketiye ferman hatin keko, hatin cemse cemse bi hezaran, bi deh hezaran, bi neyartî, wa weylê. Hawîrdor hatibû girtin, roj ne roja mêran bû, biratî hatibû firotin, xurmîn ket erd û esîman, kê çawa didît wî şerma giran, rahêjîn qîz û bukan, dest avêtin namûsa biran, xwişka min a delal, navê wî Dîlan, qelişand paşila xwe, kir qêrûn û fîzar, got ji te re helal e qita min, bila saxî nekevim destê neyar. Xelek deng bû pê de, li ser me de hatibû xezeb, hatin qor bi qor, hatin celeb bi celeb, hatin bêbextî, wa weylê. Belê. Bû biratî, bav û kalikên me pişta bûn hev ji bo cenga îstiklal. Şer nebû bira, ka li ku derê bû mêrxasî, komkujî bû bêxîlaf, bi ser me de girtin, bê tevdîr qefilandin mêran, Berê me dan gelî zîla xal û xarzî xwişk û bira, bav û dê, kal û pîr, heta dergûşa ber pêsîra tijî kirin gelî bi mirova, tevlî çid pênc û gundê cînar, keriyê pez nebûn em keko, tevayî 15,000 can, 15,000 dil, 15,000 hêwî. Leşkerên Kemal dor girtin li gelî Çanikal, serleşker Salîh Paşa tevê derwîş. Sigûna destê Zazo anî jinekî ducan, wa weylê ka kê dilê tu yê şerma giran, gotin biqelêşine wî zikê mêzekinan ka qîza an nawe. Heft mirovan da paş paş hev, ceribandin ka gelo bi guleyek dimirin çend hev, wa weylê ka li ku derê bû mucîze bû rev, bê xîlaf dibêjim keko nehesibîne nebije xew. Xwîn dirijiya wekî lehî leba leb ceset tijî bû gelî ji bin laşê diya xwe hişyar bû dergûşek yeksalî zivirî ser xwe geriya ser û go xwîn çav bi girî zivirî ser singê dayika xwe dev kir pêsîrên mirî mijiya bi wan pêsîran mijiyan bi ew şîrê helal wa weylê ka li ku derê bû dayik Birçî bû, bêkes bû, bêxwedî, ka êdî kê ji me dikir lorî? Belê. Belê, belê. Ez çi bêjim? Geliyê Zîlan jî birînek pir mezin e. Bîrek pir mezin, êşek pir mezin. Rastî birînê me gelek pir in. Em nikarin kîjan bînin ziman. Belê. Bi her hal ez ez çi bêjim ez bibêjim spas ji xwe spas didim. Ji bo we jî spas. Dest xweş bi hêviya ku berhemên dîtir û em dengê hev jî bêtir bibihîzin û em hevdû jî bibînin. Gelekî spas ji bo yî beşdarbûnê di xêr û xweşiyê de bimînin. Spas gelekî spas. Belê Hekîm dora te ye. Niha berî ku dora min bi Yani ji xwe bernama te tiştê wê herî xweş li gor ku min dîtî yanî ne dora te û Kerem Bikûbêj kînga hat wê bê wê derkeve. Lê Ehmed di van mehê dawî de me çend peyv ji helbestê wan da kirin. Me helbestanê pir bedew wan da kirin. Ez nizanim gava din dema ku min behsa wê yekê kir ew bû. Ez dibêjim yanî ev hestên kwîr wê me ber bi ku ve bibin, wê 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 çi bibij me. Loma ez wan helbestanan dixwazim bi bîr bînim û em ê peyva wan di dilê xwe de bi cih bikin û em ê gotinên peyvên wan tim û tim bihûnin. Ew rast. Ew ji alîkî de ji xwe yanî her di bîra min de bû. Bibûrîne yanî. Lê lê ew arjen û arşev bi taybetî. Belê. Ji xwe min berê yanî min wisa min plan danî ku em ê bernameyên taybet ji bo wan her du ka yanî. di nêzîk yanî ne dûr û em ê bikaribin her gav jî bi awayekî ji awayan helbestê wan li dar bihêlin. Yanî em bêjin heger laş çû em giyan wisa em bêjin dubare bikin di hebûnê de, di riya peyvê re, di riya xeyalê re, di riya bêjin berhemên wa, afirandinên wa, xewnên wa bi kêmanî mirov bikaribe ragihîne û pêşkêş bike wê pir baş be. Yanî ew jî dilsoziyek e. Û ji xwe yanî min çawa kir em bibêjin wexta ku min dest pê kir Ji ber êş pir in, tu wa komî ser hevdû bike û bi yek carê re bêje yanî wê têk biçe. Û êşê min jî hene û ez wan jî tevlê bikêmê. Me behsa êşên mezin û yên biçûk kirin û di wê çarçeweyê de em bibêjin ev komkujiya a Parîsê jî çêbû û gişt tevlihev bû hişt ku hinekî bername jî bi xwe bilerize. Lê dîsa jî bi rastî jî yanî sala çûyî yanî ana bêyî em bibêjin wisa mubalaxe bikin te dî piştî dimire merov pesn dide. Yanî her du jî di mesela helbestê de û peyvê de û hûnandinê de û xeyalê de û ristinê de xisaretek pir mezin bû. Pir mezin bû. Yanî ji cîhana edebiyata kurdî re û her du jî di wê wextê de bûn ku êdî bikaribû lo bipije û bikaribe hêdî hêdî kûrtir bibe hem ji alî ziman hem ji alî berfirehkirina nivîsandinê, roman nivîsandin, bîranîn, em bibêjin di wê çarçeweyê de dikarîbû bi gewde bibe. Lê em çi bikin? Em xwe bavên kê ne ma zanin. Kerem bike em ê xwe bavên bextê te. Ez naxwazim vê êvarê ez ya jî ez ê ne goz bêjim ez naxwazim ez ê bixwazim tenê li dora Qamişlo û Amûdê û Rojava herim werim Behsa Amûdê neke êdin giş ne problem. De fermo. Li ber siya xwêdangirtî ya zinarê kelandî. Çogin min ji min xeyidîn. Ez û birîna min bi tenê hiştin. Çavên şikestî di deryaya bêrîkirina te de dixeliyan. Ji nava govenda rewrewkên devilken tu ber bi xwîna min ve difiriyayî û ez ew zarokê ji bîrbûyî ji mezinbûnê şerm dike. Dilekî 18 salî di şeva xatirxwestina ji keçkaniyê de birînên xwe bi kenê heyvê dipêçe û tu ji xwîna min re dikeniyayî û min şerm dikir. Tu digiriya û hêsirên te birînên min dişuştin. Ez dil diketim janên xwe dema lînandinên te diherikîn newalê tije tîn û ji zavetiya min re dîlan dikirin. Gelek xort wek min li ber vê siya xwêdangirtî bûn zava. Gelek keç bûn bûk û berbûyên wan birîn û janên wan bûn. Pir bîranîn bi dawî bûn û ev zinarên kelandî bûn dêmenên dawî ji gelek çavên kenokî re. Tu Amûdê dî yê me me nedî jî. Çend roja lê man? Ez lê nemam zêde. Ez lê li wê derê zêde nemam. Nehiştin em bimîrin. Wala çûn û hatin tê de çêbû û em hatin wir û gerek herin Dirbêsiyê û li vegerê dîsa eynê tişt çêbû. Bes ez karim ji te re bêjim. Bêhna şewatê hîn ji ezmanê Amûdê tê. Goşt. Goştê biraştî he? Belê, Xalidê min. Xa. Xa em berê xwe bidin medreseya sor. A sor. Ha. Em berê xwe bidin ew ser xwe dizanî çi dibêje Melayê Cizîrî? Nîşaniyê Botan. Nîşanî. Nîşanî. Nîşanî ye. Maşûqê, aşiqê Selma. Ew xarbûna wî, têkçûna wî, têwerbûna wî, li xwe geriyana wî. Tê çi ji me re bêjî Rehîm? Em ê şox û şengê bibêjin. De kerem bike. Zohrerengê. De. Dil ji min bir, dil ji min. Westiyayî xuyayî bes dîsa jî dîsa jî bi mesela melayî sîdî gerek westa nemîne. Bi xwe yanî merî di pirsa jê dibêje ew dibê lo pîr mela sist dibin. Fermo. Dibê şox û şengê zuhre rengê ew kewkeba zuhr qesd dike. Şûx û şengê. Zohre rengê. Dil ji min bir, dil ji min. Şûx û şengê. Zohre rengê. Dil ji min bir, dil ji min ax awirîn heybet bilingê. Dil ji min bir, dil ji min awirîn heybet bilingê. Dil ji min bir, dil ji min, dil ji min bir, dil ji min. Wê şapalê miske xalê, wê şapalê miske xalê, dim dirû gerden şemalê, cebheta biskan semalê, dil ji min bir, dil ji min, dil ji min bir, dil ji min. Zilf û xalan, nûn û dalan, wan ji min dil bir bi talan. Zilf û xalan, nûn û dalan, wan ji min dil bir bi talan. Goşeyê qewsê hîlalan, dil ji min bir, dil ji min. Goşeyê qewsê hîlalan, dil ji min bir, dil ji min. Dim nedîrê bû abîrê, xemre û gês û herîrê. Dim nedîrê bû abîrê, xemre û gês û herîrê. Sîne kir amanca tîrê. Dil ji min bir, dil ji min. Sur şirînê nazenînê kuştim û naket yeqînê wê bi çengala evînê dil ji min bir dil ji min sur şirînê nazenînê kuştim. Cohdê şebaban Fetl û taban Dax û raban Ebleq û cohdê şebaban Dame ber pençe û kilaba Dil ji min bir dil ji min Dame ber pençe û kilaba Dil ji min bir dil ji min Xweş xuramê ez xulamê Nazikê şîrîn kelamê Xweş xuramê ez xulamê Nazikê şîrîn kelamê Totiya eywan meqamê Dil ji min bir dil ji min Şox û şengê zoreringê Dil ji min bir dil ji min Ax awirîn heybet pilingê Dil ji min bir dil ji min Dil ji min bir dil ji min. Spas. Ezberkirina wê bi xwe ezberkirina vê helbesta şoxşê ya ew bi xwe hunerek bi serê xwe ye yanî yanî ne lêdana ewdê ne danîna awaza jê re. Bijî Xalid. Gelek spas. Bi rastî gelekî spas. Gelek spas ji we re jî. Xemlek îca ji bo em her ew seqa Program pîroz e ev program. Bîna Melayê Cizîrî berdewam bikin. A niha jî bavê Narîn, degêm tê te? Belê ez binî. Ma te li me guhdarî dikir ya na? Çawa ya ma ev şeva hanê a ku miro berdî yanî. El muhim ku belkî te elxayî beşdar bibe. Dilê me we dilê me pêşan tê rûniştinê vê civata we ya. Wey ser sera ser çava ez pir kêfxweş bûm ji xwe min dixwest her beriya ku Xalid dest pê bike. Ez bi dengê te derbasî em bêjin derbasî Cizîrê bibim lo medreseyê. Belê medresa sor. Lê min ji bîra kir ez ji war bêjim bi rastî. Aha. Nexe me rojên pêş em ê berdewam bikin. Me anha. Wey te her bijî. Kesê bistînin bêjin êvar baş mamoste Ehmed şêxê helbesta kurdî. Sax bin sax bin. Êvar baş bo hunermendên hêja Hekîm Sefqan û Xalid Sofî. Gelek sax bin spas sax bî her hebî. Pîroz be bernameya te hêja Ehmed bi hêviya berdewam bûnê û serkeftinê. Sax bi qurban spas. Û di vê helkeftinê de ez dixwazim çend parçe helbest ji gincîniya şahsiwarê helbesta kurdî Melay Zîrî diyarî we û bînerên hêja bikim. Tu her bijî. Fermo. Daneyên enber li Nisrînan reşandin xalê xam. Daneyên enber li Nisrînan reşandin xalê xam. Sosinên nazik li ser xalan çevandin dalê dam. Cebhet û dêmê ji qudret lê nivîsî herf û herf, ka gulan ta ta li ser herfan kişandî lam û lam. Leyletul qedr û beratin Leyletul qedr û beratin zilf û cub cebhet subhê îd dêm wekû fesla buharê lê qiyamet qed û qam ew perî ew perî weqtê di sundus Da ji Qundis bit xuya, bende dê şah û geda bit, Xusrûê şêrîn kelam. Her kesê, her kesê carek diye ew zinde ma heta ebed. Û yê nedîtî ew perî, rû zindegî lê bit heram, her kesê camê ji destê wê binoşit noşî bit, ê ji wî destî nenoşî zehr bit lê ew medam. Wan di reqsê de kodîm. Wan di reqsê de kodîm awir peya pey dane min. Berq û tîrê jan li dil dan. Cezbeya eşqê revam. Umreke, umreke dûr bûm ji canan ketme benda firqetê. Nagêhan perde hilanî go melayêm. Esselam. Û ev parçe helbest jî ji bo hunermendê me yê hêja û ez bi hêvî me ku bi ûda xwe jî ji me re bêjê wê gelekî baş be. Ez vê jî kurt ez ê ji we re bêjim. Belê. Me ji bil husn û cemalê çi xered? Bê cemalê ji peyalê çi xered? Ger ne teşbîhê du birhên te bitin me di îdan bi hîlalê çi xered? Ger ne qestê dil û canê me dikit me ji wê şox û şepalê çi xered? Ger ne ruhê me di pê dil biretin me ji wê qinc û delalê çi xered? Ger ne bismê te muemma bin hurûf me bi şiklê xet û xalê çi xered? Ne ku şermende ji rûyê te bûwa afîtabê bi zewalê çi xered? Xwedê wela rast. Qestê wehdet dikirit ruhê bi ruh, werne aşiq ji wîsalê çi xered? Dişebê qedrê te cella tu bikî, me li pê mûm û şemalê çi xered? Ne cemala te tecellî bikirit, me ji xwe ban bi cemalê çi xered? Û hûn her bijîn, serkeftin ji bo we. Gelekî spas bavê Narîn. Her bijî. Û bi hêviya ku em dengê te ji xwe her û her bibihîzin û ji xwe ez dixwazim ji te re bêjim ku Xalid ji xwe ahenga vê ya heyî ha Xalid dibêje bes di bernameyê a bi Hisn û Cemalê. Ev baş. Bernameyên bê ku Xalid di mêvandariya xwe de wê hemû helbestên ku yên Cizîrî hen wê pêşkêşî me bike em natirsin ser. Bi her hal spas dîsa jî spas şeva mîn xweş û bi hêviya em hevdû bibînin qurban. Her bijî her bijî. Spas rihê min silava bik. Meriv şerm dike piştî piştî min yanî vêna bibêje. Ê wilo rihê min wela wilo. Wela wilo ya dibê. Yanî. Belê ez nizanim çend deqeyê me man çi bi serê me hat. Me sê deqe derbas kirin ne? Tişna bi ruhê me tehmûl bikin qurban ev cara pêşî ji xwe wa em her em dibêjin em dibên bernameya pêşî ye û ji xwe yanî ez naxwazim vê jî ji bîra bikim ji ber mesela em bibêjin cara pêşîn û pirsên teknîkê û girêdanê û mêvan û çûn û hatin û xiricira ku heye lê bernameyên ku bên ji xwe wê telefon vekirî bin çi kesên di hewldana helbestê de. Ku bixwazin dengên xwe, ezmûn û tecrubeyên xwe ragihînin, bixwazin em bibêjin di hindirê helbestê de wek min pêşî jî got li xwe bigerin, dîsa em ê pêşwaziya hemî dengan bi çi awayî hati binivîsandin, ji xwe her yek xwe dibêje, ruhê xwe dibêje. Bi tenê ez dixwazim tiştekî kurt bibêjim, çi tişta ku hebe bera wisa ji cihên kûr Cihên kûr, cihên ku hêjayî êşa me bin, cihê ku hêjayî xewna me bin, cihê ku hêjayî hesret û bêrîkirinên me bin. Ev êş, êşek gerek em li bejna wê baş temaşa bikin û peyvê jî li gorî wê êşê ji hinavan em bêjin ragihînin û biteqînin û gurmîniyê jê bînin. Bi her hal Hekîm. Spas ji bo hatina te. Gelekî spas. Gelek sax bî ser serê. Ji xwe Amûdî ti carî wilo hevdû xweş nakin bes dîsa jî gelekî spas. Û Xalid ez nizanim zima çi çavê te dikim. Ez pir kêfxweş bûm bi hebûna te. Te îşev wilo Melayê Cizîrî yanî mêxewek wilo piçkî belkî em hinek tişta wilo ji bîra bikin. Êş û derd û kula. Gelekî spas ji bo hatina te bi rastî ez pir kêfxweş bûm. Hêviya ku gelek carê dijîm hevdû bibînin û her di bernameyê de bînerên hêja. Ez nizanim zê çi bibêjim, ez zanim hesret pir in, êş pir in, birçîbûn pir e, serma pir e, me behsa van tişta gişa nekir ji bo yî ku em negirîn. Me behsa bejna ku digihêje rojê û di nav ronahiya rojê de me û pêşeroj û paşeroja me dadimezirînin, me behsa şehîdan û oxirê, me behsa birînên mezin jî nekir, bi mebesta ku bi tenê em bikaribin vê saeta xwe bigihînin dawî û. Em ê heta hetayê ji we û ji helbestê hez bikin, bi hêviya ku dîsa em hevdû bibînin û dîsa jî em bikaribin ewrên vê êşê û vê xewnê û vê bêrîkirinê û vê evîna mezin wisa bi ser we de û bi ser şevê de biguvêşin û hicranê jî bi dawî bikin û em hevdû bibînin. Em û axa xwe, em û barana xwe, em û welatê xwe û em û goristanên mezin û gelek goristanên bênav jî. Hekîm, gotina dawî. Tiştekî ku ez bêjim ji xwe te hemû got. Di hundirê hewqas êşên me mezin in ku di hundirê şevekê de, hundirê çend şeva de jî bi dawî nabin. Ji xwe destpêk bû. Serkeftinê ji bernameya te re dixwazim. Spas, gelekî spas Xalidê min. Ji xwe me çi bin êşan rê li peyvangî girtine. Baş rihê min, gelekî spas ji bo we. Şeva we ya mayî xweş be. Hûn di xêr û xweşiyê de bimînin. Bêviya ku piştî du hefteyan em dîsa hevdû bibînin. Şev xweş. Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim. Tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn, min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato.